Beşek ji Partiya Beşdariya Demokratîk Kadep Beşdarî Partiya Demokrat a Kurdistanê ya Tirkiyeyê PDKT bûn. Wê êdî dibin sîwana PDKT de bu awayekî çalak siyasetê bikin. Ji bo vê beşdarbûnê li Amedê resepsyonek hate li darxistin. Di resepsiyonê de bang li partiyên din ên Kurdan hate kirin ku yekîtiya xwe ava bikin. Em dixwazin ku herkes, her Kurdên netew para xwe bixiye û vê darê av bide, kulîlk bide, gul bide, ber bide. Em nabêjin derîvekî ya. Ev mala her Kurdên neteva. Ev herkes gerek bêd mala xwe derûnê û mala xwe ji nû de dîzayîn bike, raxê. Ji Rojava û Başûrê Kurdistanê jî serkirdeyên PDK beşdarî resepsiyonê bûn. Ma em dibêjin ku pirsa Kurda, pirsa çek bi tenê nîne, pirsa Kurda berî ku pirsa şerê çekdariyê be pirsa Kurda doza mafê netewê ye bi siyasetê, bi fikrê, bi rêxistinkirinê civakê eva çê dibe, belku ku em bikarbîn civaka xwe em rêk bixîn, rêxistin bikîn, bê şer jî mumkin e ku milletê me azadî û mafên xwe bi dest bîne. Parti, fraksiyon û rêxistinên din ên Bakur jî diyar kirin ku ew piştgirî didin yekîtiya PDKT û KDP. Dema ku li me dixin nabe tu kîja Kurdî, dibe tu Kurd. Em çima dibin kîja Kurd gelo? Li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştimanê Kurd li Sûrî heye, werin em li Bakurê Kurdistanê Encûmena Niştimanê Kurdistan li Bakur ava bikin û pêk be müdaheleyê vê rewşa alos û qaos ya Bakurê Kurdistanê bikin. Îro di Partiyê Kurdistanê hatine bahev û bûne yek e, ev ji bo me tiştekî pîroz e, tiştekî baş e. Resepsiyon bi kilamên Stranbej Nilüfer Akbal bi dawî bû. Gönül Morkoç, Ruda û Amed.